Pkk li dijî destkeftiyên Başûr amadekariya derbeyê dike. Xwe amade dike ku êrişî hêzên pêşmerge bike. Êrişên PKK'ê yên li ser destkeftiyên Kurdan ên li Herêma Kurdistanê dewam dikin. Medyaya PKK'ê ku di van demên dawî de nûçeyên dezenformatîk li ser xeta Metîna û Amediyê çêdike, binasaziya derûniya êrişa li dijî hêzên pêşmerge amade dike. Hat zanîn ku di demekê de ku Heşda Şe'bî gefên xwe yên li ser Kurdistanê bi taybetî bîra gaza Kormor zêde dike. Pkk jî xwe amade dike êrişê hêzên pêşmerge bike. Di demekê de ku pirsgirêkên di navbera Hewlêr û Bexdayê de tên gotûbêjkirin û çareserî tên dîtin, pkk xwe amade dike gavên ku hem destê rejîma Şîe ya Iraqê û hem jî destê dewleta Îranê bihêz bike, bavêje. Pkk ku li gel dewletên Iraq û Îranê li dijî hikûmeta Herêma Kurdistanê cî girtiye, bi taybetî di çar xalan de xwe amade dike ku êrişî hêzên pêşmerge bike û bi qasî derewan dike ku raya giştî hêrs bike û êrişên xwe rewa bike. Ji bo vê yekê bi taybetî vê dawiyê nûçeyên derew di medyaya xwe de parve dike. Hate zanîn ku ji bo avakirina bingehê biryara baregeha PKK'ê ya êrişa li ser hêzên pêşmerge, pkk hemû medyaya xwe erkdar kiriye ku bi rêya nûçeyên derew li dijî PDK û hêzên pêşmerge zemîna êrişê amade bikin. Bi taybetî rêxistina NLP ya pkk li Silêmanî û Mexmûr û Qamişloyê ji bo vê mijarê hatine wezîfedarkirin. Rêxistina îstixbaratê ya pkk ku bi navê Navenda Lêkolîna Polîtîk tê naskirin, rêxistineke ku rasterast di bin serokatiya hevserokê KCK'ê Cemîl Bayik de dixebite. Di vê rêxistinê de malperek bi navê Lêkolîn jî heye. Ev malper saziyeke ku nûçeyên sexte ji bo medyaya PKK'ê çêdike. Her wiha di wan demên dawî de bi navê Rojeva Mexmûr, Rojeva Başûr, Rojeva Rojava û her wiha hesabên medyaya civakî vekirine û ji vir nûçeyên derew belav dikin. Keser Buldan û hin kesên din ku di medyaya PKK'ê de jî dixebitin bi NLP'ê re jî kar dikin. Ev avahiya ku ji aliyê NLP'ê ve hatiye organîzekirin di van demên dawî de vîdeo û wêneyên sexte parve dike ku nîşan dide hêzên pêşmerge û leşkerên Tirk bi hev re li xetên Balinda, Metîna, Reşawa û her wiha tev digerin. Bi vî rengî bi afirandina têgihiştina ku leşkerên Tirk û pêşmerge bi hevdû re ne zemînê amade dikin ku di demên pêş de bêbêjin ku me digot qey ew leşkerên Tirk in, lewma me gule li wan reşandin, jil û bergên artêşa Tirk li xwe kiribûn. Her wiha van saziyan herî dawî nûçeyên ku tê de tê îdiakirin PDK dixwaze pêşmergeya bikuje û bi vî awa pêşî li hilbijartinan bigire parve kirine. Ev pêngava PKK'ê ye ji bo şehîdkirina pêşmerge û propagandaya PDK'ê ew şandine mirinê. Yek ji damezrênerên PKK û hevserokê KCK'ê Cemîl Bayix di gotara xwe ya 15 Nîsanê ya li ANF'ê de îşareta vê pêvajoyê da. Wê demê Darka Mazî diyar kiribû ku gotara Bayix ji bo xebatkarên wî manîfesto telîmatek e û hişyarî da raya giştî. Bayix di gotara xwe de wiha got, PDK cil û bergên pêşmergeyan li leşkerên Tirk dike û dema pêwîst bike pêşmerge jî kincên artêşa dagirker li xwe dikin. Yanî PDK bi awayekî rasterast yan ne rasterast beşdarî vî şerî bû û di rastiyê de ferman da karmend û navendên xwe yên propagandayê ku têgihiştineke wiha çêbike. Êrişên PKK'ê yên li dijî hêzên pêşmerge bi rastî ne nû ne. Li sala 2019 ve pkk şerekî dijwarê derûnî, medyayî û şerê çekdarî yê bi tundî li dijî hêzên pêşmerge dimeşîne. Pkk ji sala 2019 heta niha 13 pêşmerge şehîd kirine. Yek ji wan Xazî Salih Elî Xan, Mudîrê Asayîşa Serê Zêrê bû ku li ber çavê zarokên xwe hat terorkirin. Ji ber nerehetiya gel pkk piraniya êrişên xwe bi awayekî veşarti pêk anî. Lê li ser gelek mijarên wekî danîna mayînan li herêmê qet nerawistiyaye. Niha pkk di mijarên lihevkirina Hewlêr û Bexdayê lêgerîna hevpariyê li eniya Kurd di derbarê hilbijartinên Parlamentoya Kurdistanê û her wiha ditirse. Ji bo vê jî bi rastî peyamekê dide eniya dij Hewlêrî û dibêje tawîzê nedin, em ê êrişê wan bikin û paş ve bixin. Di eslê xwe de pkk dê êrişên xwe zêde bike da ku dijminên Hewlêrê teşwîq bike, destê wan xurt bike û Hewlêrê neçar bike ku teslîmî Bexday û Heşda Şe'bî bibe. Tê çaverêkirin ku pkk li xetê Şeladizê, Amêdiyê û Garê û li herêma Xakurk û Bradostê jî êrêşî hêzên pêşmerge bike. Êrêşa pkk ya li dijî destkeftiyên şoreşa Başûrê Kurdistanê nîşan dide ku pkk wekî pêkhateyekê dijberê Kurdan li gorî berjewendiyên dagirkeran tevdigere. Divê ev rastiya pkk û çapemeniya dij Kurd derkeve holê û hemû raya giştî li hember êrêşên pkk yên li ser şoreşa Başûr hestiyar be.